Silav. Heta em ji demê duristê encamdana hilbijartinê encûmenên parêzgehên Iraqê nêzîk dibin, germûgorriya bangeşê zêdetir berçav dikeve. Li sinorê parêzgeha Neynewa bi taybet ku Partiya Demokrata Kurdistanê bo encûmenê vê parêzgehê hejmara 52 kandîdan ji hemî ol û netewe û pêkhatan hene. Ji bo vê xelekê yek ji kandîdên Partiya Demokrata Kurdistanê bo encûmenê parêzgeha Neynewa digel min de ku ew jî Kak Ehmed Şêx Kenan kandîdê jimare sê Partiya Demokrata Kurdistanê ye. Gelek bi xêr bê Kak Ehmed. Endar bê memnûn spas. Ez pisyar bikim li gorey bisporiya xwe ku hem endazyarî hem zanistên ramyarî bêjin siyasî jî we xwandîne. Bizanin projeyên we, planên we bo xizmetkirina Neynewa bi şêweyekî giştî çi ne û dê çi bin? Em tî dest pê keyne bi ji bilî programê hizbê ew ê xwe yê giştî heye ema ku şexs bila me jîn dê xizmeteka hosa keyn ku bişên Neynewaş bilan bêj çarçovekê yê yê dîrş êk. Çunku tu zanî Neynewa pêkhatekê têkel e. Kurd in, Ereb in, Mesîhî ne, Êzdî ne, Şebek in, Turkman in, Kakeyî ne. Ev e hemî pêkhatên Neynewa ne. Heke tu evro sehkê her êk ji me rexekî ye. An jî ewên desthilat destê wan de bi qewet in yên dî hemî zeîf in. Awa demokrasî jî li ser vê Bilan bêjin ser vî sîstemî naçitin. Ew e ku tu rast e bilan bêjin hukmê zorîne yan jî pitir yê pitir lê heqê kêmîne jî divê pê parastin. Ev rike tu vê hemiyê nêno heta tu bikey divê tu ew ka bilan bêjin ya têkel ya yeksan digel hemî pêkhate dirust key. Eger em ev ro edaletekê dirust keyn Ez dibêjin em dişên ji vê ewê têper bîn. Başa lîsta we jî lîsta we jî ev nav bi xwe ve girtiye. Belê îrade û teaxî. Îrade helbet. Hingê çend hewl din ku vê biratiyê di ketwarî de di waqi'î de peyda bikin. Ev demekê de gelek lîstokandê dî hindek dirûşmên ber û va jî armanca we hilgirtîne ku derêxistina biyaniya û wiha keza gelek nimûneyên. Yanî ew tiştekî gelekî neşirîn bû li Mîsil belav bûyî ku Partiyek bêtin behsî de Terdul Ghuraba an tiştekî hosa bête gotin. Hîç hîç çi şêwe ev qebîl nabit. Ne demokrasiyan qebîl bit, ne îctîmaiyen ne ne siyasiyen. Ev tişta ez dibêjim tiştekî gelek neşirîn bû hate gotin. Kes biyanî nîne li Mîsil. Em hemî xwedan erd in, em hemî xwedan heq în û em hemî jî xwedan mesûliyetekîn beramber vî bajêrî. Yanî em dîwekên ku xizmeta hemî pêkhata bikeyn. Şînê ka em pêkhatekê derêxîn, ew tişt hîç qewî nabît. Xwe yê biyanî jî bitin mêvanê te ye, qedrî qedrê te bitin divêt. Vê çendê xwe di nav lîsta we de ji dîtiye, maşallah pêkhateya ereban bigire, şebekan, siryanan, heta êzidyan. Li wî hedî pêkhata me we got bi cih înaye ku mireşehên me bi xwe jî, kandîdên me têkel in. Ne bes tu bêjî bes kurd in. Me hemî pêkhate hene li nav lîstê. Ev jî nemûnek e wekû evro wekû eweka pêngaveka destpêk ku me kirî wekû Partî Demokratîk Kurdistan. Partî şanaziyê bi vê çendê dike. Dema ku hîn derdikevin nav xelkê li sinorê parêzgeha Neynewa bi şêweyekê giştî û etrafê wê, dewrûberê wê. Ev çende çend bîye alavek ku xelkê dilxweş bike bi lîsta we, vê hemecûriya kandîdê tu we. Gelek gelek bo me eweka bi sanehî kiriye ku ez evro çime li domahîka an jî li nîveka Mîsil nav bilan bijim birayên Ereb ez dibêjimê ez kandîdê Partî Demokratî Kurdistan im û me hindek birayê derê dijî yê Ereb hene digel xwe bi wan gelek kêfxweşî ye. Bi wan mitmanek çêdibitin ku eve dî heqê ken. Ferq cudahiyê nakin. Ev ji bo me ew e ke pêngaveke berî ka yê dî. Eger tu bêyî sehkê ye bila em bêjin ew xudanê xwe te re dirxoroba êk kurd digel nîne. Bele. Ev e jî ma kurd sadey sî hêmî sil belkî pitir jî kurd be. Baş. Eger em behsê Mosilê bikin û hem parêzgeha Neynewa bi şêweyekê giştî gelek arîşe hene, gelek kêmasî hene, gelek gile û gazinde hene. Xelkên vê parêzgehê heta bi senterê wê ji Mosilê bi xwe ji ku dewrûberan ji bi sedan hezar kes di awareyiyê de ne. Ji maf û imtiyazatê xwe ji her tiştî bêbeş bûyne. Nîva awareyên Mosilê bi xwe bi xwe bi dewrûberan ve hişta ev em gihiştin zivistanê gaza spî wernegirtiye. Hîndê çend li ser vegera van awareyan maf û şayisteyê wan kar kir. Vegerandina awara wisa bê bê plan nabît. Ya duwê heta tu. Êkî bêjî were bi zivra malê xwe an jî tu bi zivra erdê xwe. Ema mal nema. DAIŞ mal xirab kirin. Heger tu heqê wî xanî nedeyê, ava neketin, dê çawa zivirînî? Ya duwê emnî yên, ew cihên bila em bêjin aramî lê heye, bo nimûne Şingal. Ev roka Şingal qismek Şingalî lê ne, qismê dî neşê diçit. Ew wext em neve dibêjim kî şêt kî neşêt lê hindek hene şên tu hindê hindê dî neşên newêrin. Baş e eger tu Şingaleke azad ya aram bo wî peyda nekey dî çawa ew li vêre zivirte Şingalê? Li wî cihî noke ew lê nav wê kempê sala 2024 ê hêşta xelkek li bin çadirî. Ez çûme kempekê min got tê behsî întîxabata û gote min behsî şareak kir. Noke bi piştevaniya hizbê ez bêm dî çêbitin jî dest pê kirin ser budçeyê Kurdistanê dî bo wan çêkin. Gote min meşari'e dit. Min gote heqe nîne tu bêje min meşari'eke qîr divê. Heqa we ew e tu bi zivrî mala xwe. Got me mal ji bîr kir. Lê me divêt rêkeke xweş hebit em pê biçin û bên. Baş e bes Tu hesab bike aware li vî hedî yê yê ew bûye. Ev rêgiriya ku li aware û xelkê Şingarê tête kirin bi taybetî demekê de ye ku hişta partî bi xwe ji ji ber bardoxa neşiya li Şingarê bizivirit. Tenê li Wankê û Mosil û Zumar ziviriye. Aya hîndê çend li ser nehêlana van rêgiriya van grûpên bêjin neşer'î şolkin ku nemînin her hîn û hizb û hemî aliyên dîtirê bişên ketwarê Şingalê de bin. Haletek taware hebû wextekî ew jî DAIŞ bû. Wextê DAIŞ hebîtîn tu muhtacî leşkerî, tu muhtacî wezara dîfaî bê daxil bit. Ê ev roka ew DAIŞ nemaye. Çi daî naketin çekdarên Heşdi Şe'bî bit an ciheteka dî ya ya ne ya medenî li wê rê bit. Heq nîne ev roka wezara dîfaî ji tel hemî ciha bitin. Divêt em wekû encûmen em wê qerarê bideyn ku ev ro mîsil aram e, zehmet nebit, çek dar bilan bijin an jî esker derkevin ji bajêrî da xelkekî medenî Yê sivîl bihêt biçêt bizofte cê xwe. Ji bilî bihêt ewêt ku hatin ji Mîsil danin du roje em li Mîsilê ne dibêjin heta em neşin milk û warê xwe cihê xwe ava bikin xaniyên xwe ava bikin rêgirî li wan tê dikirin. Rast e rast e. Dê bi çi rê rê birî wan bin ku tê danin. Mane min ew gote te heger tu ev ro wekû me encûmen nebû ev çend çend saleke nebû heger tu bi zivrî û tu qanûnê bi kar bî ma quweta qanûn kî ve ye wext tu tetbîq dikey an eger bo nivîsandinê bit Çi qîmetê wê qanûnê nîne. Rekeftina Şingalê ve çend e bû çî qîmet nîne evro, çi ku bi cih nahête kirin. Dimayek pirsyar bizan peyama te bo dengderên we Partiya Demokrata Kurdistanê, bo xelkê parêzgeha Neynewa bi giştî çi ye? Eger gel vê kamêrê peyamekê bidê xelkê çawa baweriyê bidin we? Peyama min ew e ku ew xelkê nuh kel mala xwe rûniştî ev aramiya de berdewam bit, ew xizmeta we divêtin hîn bibînin, Dengê xwe bidene Partî Demokratî Kurdistan û bidene min wekû Ehmed Reqem sê. Dengê xwe bidin her niş mala xwe dengê xwe bidin da em bişên xizmeta we bikîn. Gelek spas kak Ehmed Şên Şêx Kenan kandîdê ji Mara sê Partiya Demokrata Kurdistanê ku tu digel me de bû weke kandîdek bû Encûmenê Parêzgeha Neynewa. Kandîdên Partiya Demokrata Kurdistanê ve hemî lîsta xwe ve bi destekê tijî xizmet Avedanî kar dikin bo ku baweriya xelkê bi dest ve bînin û di Encûmenê Parêzgeha Neynewa de xizmeta Mûsil û Neynewa bi awayekê giştî bikin. Ta dîdareka dî bimînin şad.